Em dibêjin her dem Kurdî li her derê Kurdî. Em çi dibêjin? Carek din ez dîsa bêjim. Her dem Kurdî li her derê Kurdî. Em ê Kurdî biaxivin, em ê Kurdî binivîsînin, em ê Kurdî bifikirin. Rêvalên êja, mêvanên ezîz û bixêr hatin. Ez dîvanê we rêzdarî silav dikim. Hûn jî zanin sibê 15 Gulanê cejna zimanê Kurdî ye. Cejna zimanê Kurdî jî 1000 cara pîroz dikim. Ve vesîleyê Cellet Ali Bedir Xan û hemû xebetkar û dildarên zimanê Kurdî jî pîroz dikim. No du sala berî niha Cellet Ali Bedir Xan û hevalên xwe kovara havarê derxistin. Kovara havarê ji bo zimanê Kurdî gavekî dîrokî ye. Kovara havarê ji bo me Kurdan dibistaneke, rêya me ronî dike, ji me ra dibe îlham. Bi vê münasebetê şexsê Cellet Ali Bedir Xan, Osman Sebrî, Qedrî Can, Cigerxûn, Mehmet Şêxo, Aram Tigran, Apê Musa û Ferzat Kemengar da hemû dildarên zimanê Kurdî bir tînim, em wana minnetdarin, wana bir nakin. Em dibêjin her dem Kurdî li her derê Kurdî. Em çi dibêjin? Carek din ez dîsa bêjim. Her dem Kurdî li her derê Kurdî. Em ê Kurdî biaxivin, em ê Kurdî binivîsînin, em ê Kurdî bifikirin. Sibê em ê Amedê cejna zimanê xwe pîroz kin. Sibê ez jî li Amedê me. Werin em ala zimanê xwe bi hev re bilind bikin. Werin em cejna zimanê Kurdî bi hev re pîroz bikin. Evet, sözlerime son vermeden önce carek din dîsa cejna zimanê Kurdî, cejna ve hemya pîroz dikim. Me Kurdara, me gelê Türkiye'yi ra dibêjim serkeftin û xêr xweşî hatin. Ve hemya ra silav û hürmetê xwe dişinim, bimînin xêr xweşî de.